Sê tebaxa 2014 heker Şingal bişekil am bin em kam jin kontrola hêzên pêşmerge bêtir 16,000 hêzên pêşmerge û asayîş wan heker vê derê hebû. Hikûmeta merkezî weke niha li vê derê nebû ew Şingal feqet em bêjin hêzê pêşmerge diparastin û hudûdê wan jî ê Şingal bi şekil am hemû li bin kontrola hêzên pêşmerge de bûn. Wan jî bi horê Kewsanê dabû xelkê Êzdî Şingalê. Bi rastî jî Êzdî jî dinya hemû zanit dilnazik in. Heger yek xincerekê ji pişt dilê bide ke destê xwe ji pêş jî ve bide hîç tiştekî li dil de namîne. Miletekî wisa ne û bi vî şeklî Êzdî xapand bûn. Heta wextê DAIŞ nêzîngî em bêjin Beec û Mifirqê Girzerk û Sîba Hec ku wan ketine van ciha cihê gelekê nêzîngî Tilezêrê bûn. Bi horeke wisa dane xelkê digotin em tifiqî ne vêg re. Cihê em nêz li wê derê hebin elema me li wir e rakirî bê DAIŞ nayê tifaqiya me pê re Êzdiya jî jî behor kir eger tiştekî wisa nê hebe û heqîqet jî yanî tifaqiya wan vêk re hebûn. Em karin bêjin yanî êd ke Şingal firotîn hêzê pêşmerge bûn ev bi sefhekê û heta niha ji 2014 de du cara wî Şingalê reviyayîn. Rizgarkirina Şingalê jî em bêjin piştî 2014 Şingal ketiye destê DAIŞ de em bêjin hinek êzdiyet ne bi cihekê ve girêdayê êzdiyet xwe beş kan bêjin heker ciwanên êzdî keç û xortê wan Şingal de şer kir 2014 û li demekê Kurd de jî hêzên gerîla hêzên HPK heker ji çayê em bêjin Qandîl û heker ji Rojava xwe gihandine çayê Şingalê. Êzdî li wê derê de Şingal de man û piştevaniya wan bi rastî Şingal de man yanî xelkê Rojava bi şekil am çi xelkê medenî û çi hikûmeta wê derê her dua jî li kêşa Êzdiya bi rastî jî yanî teqsîr nekirin tiştê ji destê wan hatî wan Êzdiya re kir. Rizgarkirina Şingal ji roja berî de ketiye destê DAIŞ Şingal hêzên Apoçî gerîlayên HPG xwe gihandine Şingal û piştî gerîlayên HPG xwe gihandine Şingal şer kirîn wisa seranserî çê Êzdiya hema bi şekil am ilçê de şer dikir. Bes wan jî qewet û hêz û manewiyat ji gerîla jî digirtin. Çend wisa çend xortê de Êzdiya û keçên Êzdiya bi şiklekî mine dim jî bi şiklekî mine dim jî gihandine ku şiklekî heke wisa bi şiklekî tendîmî şer bikin û ew hêz jî hatine avakirin jî weke YBŞ'ê û YCŞ'ê hatine avakirin. Û grûpê dî grûp grûp hên jî tevlî YBŞ'ê û YCŞ'ê nebûn jî ew jî silah û erzaq û çê lojîstîk ev jî dihatine dayîn ji aliyê hêzên gerîla ve. Ser wê asasê jî em karin bîjin wek endam endamê YBŞ'ê û YCŞ'ê mesen ser wê asasê hate avakirin û li wê rojê de mesen roja Fermana Şingalê mesen YBŞ'ê û mesen bîjim YBŞ'ê û YCŞ'ê hate avakirin. Ê heta mesen heta mesen 2016 jî mesen heta me mesen Şingal îdê ber bi rizgarkirinê çû. Yanî her mesen hêzê vî gelê bûn mesen hêzê parastina gel bûn. Em karin yanî serî de vê bîjin mesen. Yanî ew hêzê xwe berpirsyar didîtin her û propaganda dikirin me Şingal rizgar kir me nizam çi kir. Heta em bîjin mesen Mesûd Barzanî jî hate serê çiya got me Şingal rizgar kiriye. Ez bîjim mesen vê derê de endamê YBŞ'ê û YCŞ'ê û YPK'ê û yanî HPK'ê û Yanî mesin hêzê azadîxwaz ne li vê derê bane wela ti care jî Şingal nedihate rizgarkirin, ez karim serî de vê bîjim. Ê kedayî keda wê ji xwe bere kifşe û heta ma bostek Şingalê dibir yanî heyvekê înyekê 15 roja Hevala gelek ked û zehmet dî. Hevala heke heke şehîd nedan teqrîba 400 şehîdî li cayê Şingalê dan. Bila carkê yek qewet yek cî bî jî heta heke me pênc şehîd di me heyne ya çar birîndar di me heyne Şingal de xêr şervanê azadiyê û şervanê cayê Şingalê bila carkê yekî dî ke karibê bî jî.